Walla rewşa me zehmet e, pir giran e û wek gotî em li bajarê Serê Kaniyê û rev bi destê me nediket, ji top û teyara û alem yanî giş wek gotî talan bû, wêran bû. Wek gotî şehîdê me pir bûn. Ha miletê ê medenî gelek şehîd ketin. Teyare ser serê me ne yek dişixuliya, du teyare bi hev re dişixuliya. Ha û îca em reviyan hatin walla vê dera û ev rewşa me ye û li halê me binerin. Cih li serê kaniyê hebû ku tê de em bêjin birîndar bêne dermankirin bi taybet kesên sivîl. Na, na tune bû. Tune bû. Birîndarê me û şehîdê me li erdê diman. Ha, rêwanî nediket wan ku birevînin bînin. Ha, ji ber teyara. Îro civata navdewletî jî dewletê mezin yê ku lev gihane hev nikarîbûn biryarekê bistînin ku êrişên Tirkiyê bisekinînin. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Em çi dibêjin kes tune bû bisekinînin û ev Erdoganê bênamûs Trump wek gotiyê wî deam kir. Nuqteyê hevala ray wî da. Ha, xendeqê hevala ray wî da. Giş sewirand. Eskerê xwe bi ser me dişandin. Ha, giş ray wî da. Erdogan du roj cema ma. Piştî du roja riya sisiya rabû teyarê xwe rakir Erdogan bi ser me de. Bi çi heqekî hûn niha dipirsin teyarê xwe rakir? Ma bi çi heqî? Neheqî li me li Kurda dike. Belê. Yanî. Çawa bû rewşa Serêkaniyê û ev zarokên ha li erdê razayîne wê?